Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam wane yasa ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Înşîqaq ew jî sûretekî li bajarê Mekkehê nazil bûye. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, çi misliman bin çi kafir bin. Û Er-Rehîm roja qiyametê rehmê li mislimanan li bawermenda tenê dike. Rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike, wa dike cehenemê de. Îze semâ unşeqqet Wextê ku asîman qelişî, şeq bû, bû qet. Wa ezînet lî rabbîha û ji Rabbê xwe re îtaet kir, yanî Rabbê wê emir dike dibê biqelişe ew jî diqelişe. Wa huqqet û ji xwe heq e jî ku îtaa Rabbê xwe bike. Wa îzel erzu muddet wextê ku erd jev hate dirêjkirin. Vezîlandin weke çerm, lê çawa mo çermekî jev dikişênê divezîlênê, erd jî jev tê vezîlandin. Û we elqet ma fîha û tiştê di nava xwe de avêtin. Tiştê di nava xwe de avêtine ser rûyê xwe. Deydî maden bin, xezîne bin, mirî bin, welhasil tiştê di nava xwe de tavêjê. We texellet û xwe vala kir. Erd xwe vala dike, bê çi di nav de ya derdixê dervayê xwe. Û we ezînet lî Rabbîha û vê erdê ji Rabbê xwe re îtaet kir. Yanî Allah Teala Rabbê wê emir dike dibê bavêje xwe vala bike xwe vala dike. Û ji xwe we huqqet û ji xwe heq e jî ku îtaetê bike. Ya eyyuhel însan, ey însano, înneke kadîhun, tu xwe dibetilênê, tu xwe teibênê, îlâ rabbîke heta ku tu leqayî Rabbê xwe werê, yanî heta mirinê tu xwe dibetilênê kedihen, tu xwe dibetilênê. Her însan xwe dibetilênê. Êdî yan xwe di qenciyê de xwe diwestênê, yan di xirabî û kufrê û şirkê de xwe dibetilênê, xwe diwestênê. Femulaqîhî tê leqay wî emelê xwe werê. Yanî di dinyayê de bê te ji bo çi te xwe betilandî, te xwe westandibê, te çi emel kiribê, tê roja qiyametê tê leqay wî werê. Çi xêr çi şer ferq nake. Deyîdî Fe emma men ûtiye kîtabehu biyemînîhî Heçî ew kesê ku deftera emelê wî, kaxeza emelê wî bi destê rastê bikeve destê wî de, fesewfe yuhasebu hîsaben yesîren Ew ê peyra hîsabekî sivik û hesanî Pê re werê dîtin. Yanî hesabê wî wê sivik bê. Û yenqelîbu île ehlîhî mesrûren û wê bi keyfxweşî û bi şahî wê herê cennetê de di nav ehlê xwe de. Wê herê nav ehlê xwe di cennetê de û bi vî hesabê sivik jî wilo keyfxweş e. Lê belê, lê belê. Wa emma men utiye kitabuhu wera'a zahrihî Lê ew ê ku kîtaba wî bi şûn wî ve, bi destê çepê û bi pişt ve, bi şûn wî ve, ji pişt, ji pişt ve kîtaba emelê wî bikeve destê wî de, ku ê kafira ya, ji bo tê kafira ha wilo a girêdayî ne. Destê wa ji pişt ve a girêdayî ya. Wî dî wê kaxiza wa ê ji pişt ve kevê destê wa yê çepê de, ha vanê wilo, Fesewfe yed'û subûra. Ew ê. Peyra wê bakin wê bê wax hilak ji me re. Hey yanî malik li me xira bû. Hilak ji me re bê. Ew ê bakina wê bê xwelî li serê me. Hilak ji me re bê. We yesla seîren û wê têkevine cehnemê de. We yesla seîren û wê têkeve wî agirê dijwar de. Çima? Çima ev kafir wê kevine cehnemê de? Ji ber ku innehu kane fî ehlihî mesrûran di dinyayê de di nav eşîra xwe û ehlê xwe de î bitir bû. Veya ku li pey xwesteka dilê xwe diçû heme dilê wî çi dixwest wilo dikir. Qanûn û nîzamê me qebûl nedikir. Î bitir bû. Ha bi sebeb wilo wê bikeve cehnemê de. Innehu zanne ewî kafirî bawer dikir en len yehûra Got na vegerê ba Rabbê xwe ba, got saxbûn nîna. Bela ew ê vegerê. Inna Rabbehu kane bîhî basîren. Muheqeq Rabbê wî wî dibînê. Zanê got wê vegerê. Fela uqsimu bişşefeqî. Ez qesem dikim bi şefeqê. Şefeq wate got roj diçê ava, êdî li wê alî roava sorayîkek dimênê. Ha ji wê sorayiyê tê gotin şefeq. Ez qesem dikim bi wê şefeqê, wê sorayiyê. We leylî we ma weseqa û ez qesem dikim bi şevê û tişta ku şevê di xwe de kom kirî, civandî. Wel qemerî îze teseqa û ez son dixwim bi heyvê wextê ku heyv tam leb gulover bû û nûra wê, rehniya wê bi timametî bû. Roja sêzdehê mehê û çardehê mehê û pazdehê mehê tê ku heyv tam gulover a. Ez qesem dikim bi va tişta, Leterkebunne tebeqen an tebeqin, ey însanû, hûn ê siwar bibin tebeqekê li ser tebeqekê, yanî hûn ê ji halekî têkevine halekî de piştî mirinê. Mesela gah hûn ê bimirin, peyra me we sax kin, piştî wê re îdî hesab heye, kîtab heye, sîrat heye, welhasil kêl û mêzîn heye. Fema lehum la yu'minun. Çi bi wa qewimiyê ku îmanê nayînin? Ji bo çi baweriyê nayînin? Yaw ti mani'ekî ku îman newênin tune ya. Ji bo çi îmanê nayînin? Fema lehum çi bi wa kafira qewimî ya ku la yu'minun îmanê nayînin? Ve îza quri'a aleyhumul Qur'an wextê ku Qur'an ji wan re tê xwendin la yescudûn xwe jê re natewênin, naçine sicûdê, îmanê pê nayênin, ji vê mucîza Qur'anê re îman nayênin, teslîm nabin. Tu Qur'anê ji wan re dixwênî ji xwe henek û tinazê xwe pê dikin, jê re teslîm nabin. Belîllezîne keferû yukezzîbûn, Ewanê kafir înkara roja qiyametê û saxbûna piştî mirinê dikin. Wallahu a'lemu bîma yû'ûn, Allah Teala çêtir dizanê wa bi wa tiştê ku di sihûfê xwe de di kîtabê xwe de kom kirina yanî di sahîfa emelê wa de di kaxeza emelê wa de bê çi kom kiriya Allah Teala pê zanê ew kafirtî û înkara ku dikirin û şirka ku dikirin. Ya Muhammed febeşşirhum bi'ezabin elîm mizgîniya ezabekî bi êş bide wa febeşşirhum mizgîniyê bide wa bi'ezabin bi ezabekî elîmin êş ezabekî bi êş ji wa re mizgînî bike. Îllellezîne amenû ji xeynî ê ku îman anîn Lakin yê ku îman anîbin û emîlus-salîhatî û emelê salih kiribin, lehum ecrun xeyru memnûn, ji wan re ucreteke bê qutbûn heye, xelateke wilo, ucreteke wilo ji wan re heye ku qut nabe, minnet li wan nayê kirin. Du maneyên wê hene, memnûn yanî qut nabe yan jî memnûn minnet li wan nayê kirin. Ê ku îman anîbin, îman yanî bawerî bi Allah Teala bi roja qiyametê û pêxemberê wî bi kîtaba wî, qanûn û nîzam û ayetê wî qebûl kiribin û emelê salih kiribin. Emelê salih çi ya? Yanî tişta ku Allah Teala emir kiriye, ferz kiriye û jê razî bê kiribin û tiştê heram û qedexe xwe jê dûr kiribin. Ha ji bayê wilo re ucretek yanî xelateke wilo, mokafateke wilo heye ku xeyr memnûn ku qutbûn ji wan re nîne, qutbûn jê re nîne. Belê. Ya Rabbî tu me jî bigerêne ji wanê mu'min ê ehlê îmanê ku emelê salih kirine. Amîn. Yay temaşevan li vê derê dersa me bi dawî bû. Sûretê Înşîqaq. Bimêne di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.